Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ez ê bi du mesela dest pê kim iştixaliya xwe birayên ezîz. Ya ewilî alimek yan dostekî Xwedê yan ehlê ilmê diçe zozana. Li wê derê dest bi nivîsandina kitêbekî dike û di heyvekî de kitêba xwe dinivîse û divegerê qerebalixa bajêr bajêr dirûnê lê divegerê. Vêca piştî kitêba wî dibin diteb'ênin dina baskiyê û heta divegerê feqê wî nake yan jî talebê wî nake dirabin wê kitêbê dixwînin dibê seyda ev kitêb em zor dibînin vêca bi xêra we Xwedê ji we razî be hema we şerhek jî ser nivîstiba wê gelekî meqbûl be. Dirabê ew jî dirêjê kitêba xwe dixwînê ew bi xwe jê fêm nake. Mecbûr dibe dîsa diçe zozana û li wê derê di haletê xwe yê nefsî çilo bê li wir dîsa kitêba xwe dixwîne û fêm dike êdî şerhekî ser dinivîse. Ya di duwê jî di do dîsa alim bi hev re jev re dinivîsin nivîsandina û dişiyênin. Dirabe yek ji wan nake qey dixwaze ilmê xwe bide xuyakirin carna cumle ne wilo giran dinivîse di nav mesaja xwe de û dişiyêne. Rokî tên tên dîsa ziyareta hevdû hevdû dibînin. Yê hevalê wî dibêjiyê seyda wextê bi xêra xwe wextê te mesaj ji min re te nivîstin bi xetê destê xwe mesaja xwe re were û da te ji min re mesaja xwe bixwînî. Vêca birayên ezîz wextê berî du roja me belkî ez ka vê vîdeoyê kengî bela kim nizanim me vîdeoyek bela kiribû ser yek ji qismek ji eydê pîroz dikim qismê dî jî dibêjime însana hinek hûn ketibine heqê wa de herin heqê xwe efûyê bixwazin û heqê wa li wa vegerînin. Îxtisara wê mesajê ya wê vîdeoyê ew bû. Vêca qenata min a YouTubeê bi ya 2023 û berî 2023 te dî ew hate dizîn. Ez behsa wê ya kevin kim. Carekî min û li îhsaiya wa li veriyê wê meyzand 15 16 dewlet ülke tê de hebûn yanî ji filan derê ji filan derê taqîba te dikin mutabaa te dikin. Vêca ji bo wê qasê tiştekî wextê ez bela bikim gereke heta ji min tê ne bi kulturekî ne bi seqafetekî ve girêdayî bê. Na wilo her kes jê fêm bike. Vêca ev vîdeoya duho yan jî wê rojê min bela kirî ya eydê di gelek ciha de min jê biriya. Qonîkî tavêjê qonîka dî jev dûr in. Vîdeokî dirêj e xuyayiya me biriya. Sebeba wê jî ev e. Yek, du çeşîtê însana hene. Yek jê got di li dinyayê hemûyê guhdar dike û li gora wilo diştexile û yê dî jî li dora xwe li cihê nîzîk, muhîtê xwe yê nîzîk, ortama xwe ya nîzîk meyzênê çi heye û örneka ji wir dide. Vêca yê min wextê ez biştexilim ji wextê mesela Filistînê û pê ve min zû bi zû ne sosyal medya jî zehf nevekiriye û min teqîba xebera jî nekiriye. Ji bo wê qasê dinyayê de çi çêdibe wextê min ho biştexile ser dinyayê bê ka çi çêdibe gereke mero ilmê wî pê hebe zanibê çi çêdibe çi li dora wî heye û nûka jê biştexile yan ji wê görüşeke xetalî bide. Ha ji bo wê qasê ez örnekê xwe yan jî ez koniyê di nava her kes pê bizane yan jî her kes taqîba wê dike ji sosyal medyayê yan jî ji xebera ez ji wan naştexlim. Evêca wextê min örnekê xwe anîn di wê vîdeoyê de örnekê min hemû yê dora min bûn yê însan dikevine heqê xelkê de. Ez deha jî belkî şixulê deh örneka hebû. Di wir de yê vîdeoya min guhdar dike heger ji nêzîkê min bê yê min nas bike yan jî li dora min bê wê fêm bike ez behsa kî dikim. Vêca yê ji dûr bê û bêje ew çîroka ji me re dibêje behsa çi dike. Ji bo wê qasê min ew vîdeo gelekî birî. Mesela min di wê vîdeoyê de ew bû. Çima min kin kiriye û çima ji qoniyê tavêjime vê qoniyê? Min di wir de bi wî şeklî da xuya kirin û heta vîdyokê dî mênin nav xêr û xweşiyê de.